Belê temaşevan hêja her li ser vê babetê ez ê biçim Girkêlegê li cem endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye berêz Salih Cemîl. Mamoste Salih dema te baş be. Mamoste Salih eger zanyariyên bêhtir li ber destê te hebe li ser rewşa girtiyan bi taybetî rewşa wan ya tenduristî. Belê ji xwe sersaxî malbatê şehîda re û saxbûneke bi lezgînî ji birîndarê komkujiya Hesişa re her wiha em wê wê tund em îhane em em wê wê kiryara ku kirin DAIŞ'ê reş em siwat dikin û bi rastî jî hêviyê xelkê gelek hebûn piştî vê komkujiyanê ev xelkê me yê nerewa ê ku hişê xwe winda kirî xwe yanî hêviyê cada kurdî ku ev xelk vegerin gava ewil hepsiya birdin ya duê va kiryarê xwe yê çewt bisib vegerênin yek weka ji piştî wê ne mixabin bi gurbûn hicûm tine binê konê tazîya di daweta de di meheleya înterneta de ev kir li ba xortê me jî wana dibin û hepsê wan jî bi rastî te behsa hepsiya kir li ser hepsiya jî îro rewşa wan gelekî nebaş dibe îro tenê heft anîbûne meşfê. Dijwar û Mihemed Smaîl û Selah û Mecmua Ebdikirîm û yanî heft anîbûn û hevanê me gihan nêzîkî wan jî lê mixabin nehiştin. Rewşa wan gelek gelekî ne baş e. Heta ew Salih Simo ew ê ku min bi xwe çû ji Qamişlo anî yanî ber li ber mirinê bû. Heger em pê ve negihebana belkî çûbane jî. Û te te aniye amaje pê kir hevalê me Selah jî çavê xwe ser da wê niha li Hewlêrê tê mualacekirin û belkî ka wê çi pê re derkeve. Ev hepsê wan jî tê Muwasefatê hepsa de denîn. Mistewdeê sema de kirine heps cihê mixabinê yanî ma yanî çi maye? Mane mizgeft û medresa jî tişî bikin. Tiştekî dîne me çi dikin bila bikin û nikarin êwa bavê xelkê û razê xelkê vegerênin. Xel ne vî rengî îdara miletê xwe dike. Xel ne vî rengî pêşwa serpiriştiya miletê xwe dike. Heger ev tiştê ku têne kirin hemû jî dijî mafê rewayê miletê kurd in, dijî kurdayetî in, dijî însanê kurd in, dijî mirovatiyê tev de ne yanî. Mamoste Saleh niha ji te got heft girtiyên we hatin veguhestin ji bo nexweşxaneyê. Baş e hûn wekû ENKS'ê wekû PDKS'ê we hewl da ku hûn seredana wan bikin di nexweşxaneyê de. Rê hate dayîn ji bo we ku hûn seredana wan bikin. Belê belê nehiştin hevalên me çûn gihanê zîk jî mixabin heta taximê taximê sihhî nehişt dûrî xistin nehiştin werin. Ev evna hevalê me çûn nîzîk malbatê wa çûn nîzîk hevalek me mekteb siyasî giha nîzîkî wa jî mixabin neştin wa bibînin heta dîtin neştin bibînin. Ev tiştekî ne baş e, ne rewa ye, ne cihê rehetiya xelkê ye. Xelk bi çavekî ne baş bi li wan dimêjênê. Ev ez şî ez ev bi şîretî ji wan re dibêjim. Ev tişta tê kirin ne kêrî wa tê û ne kêrî mile me tê û ne kêrî miletê me tê û ne kêrî heta însaniyet tê. Yanî. Belê. Mamoste Salih yanî ev nêzîkî sê mehan e. Ku girtiyê we di zindanên PYD'ê de ye, niha jî rewşa wan gelekî xirab dibe, roj bi roj xirabtir dibe. Baş e, hûn ê çi bikin ji bo serbestberdana wan? Em hem me çalakî kirin û em ê çalakî bikin. Ne ew ev pirs gerek ji wan bikin ka ew ê çi bikin, ew ê kê jî bikin. Yanî yanî ne em ê çi bikin. Em xwe siyasetek Em xwe siyasetvan e, em ê bi çalakiyê siyasî karê xwe bikin û em berdewam in û em ê mine berdewam jî. Yanî aniha rojê tên wekî Yekîtiya Pîleka Îqtisamê dike dibira em ê wekî encûman em ê bikin. Em ê nesekinin. Tiştê siyasî yê rewa em ê nesekinin. Lê wê pirsê ji wa bike. Me ew ê çi bikin, wê çi bikin yanî wê gihine kî derecê, wê çi dibin yanî. Yanî yek girtin, do girtin, hezar girtin nikare miletekî xilas bikin. Saddam bi kîmamî miletê Kurd xilas nekir. Ev ê nikaribin milet bi girtinê xilas bikin û bi kuştinê jî nikare me xilas bikin. Yanî ez her dice dibêjim pîrejinek, pîremêrek mêrê Kurdistana me wê xwe yê Kurdistanê lê vegerin. Bila vê taze zanibin vê vê bêne bîra xwe û şê xwe bêne serê xwe. Vegerin li heger îtîfaqîya Hewlêrê bin, yeke yê Dihokê bin, vegerin li miletê xwe vegerin. Milet yê yê şer'iyetê didê xelkê ne Kilançkofa, ne xelk in, ne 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 dagirkê Kurdistanê şer'iyetê didine xelkê. Bila vê taze zanibin. Mamoste Salih lê PYD dibêje ku wê ew ê PYD yanî wê girtiyê we li ser sê tometan dadgeh bike ew jî qaçaxçiya çekan, lidarxistina çalakiyên bê mulet, duristkirina fitneyê û belavkirina wê di nava gel de. Bersiva we li ser van tometa çi ye? Cihê mixabinî ye, her kes me dibîne û her kes zanê eger me raşt be çek û bê çek jî em bixwazin em desta karin wana dît roja pêşwaziya şehîd em bi destê vala û singa vekirî me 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 karîbû em wan bidin alîkî. Miletê me ew miletê rojê derketî cihê spasiyê em xwe berde îdam bikin heqê heqê min em ji we nakin. Miletê me miletê me me ve girêdaye. Em xweyê miletê xwe ne û miletê me xweyê me ye. Em bin çengê miletê xwe de ne. Keseke nikarê me çekê we ew tiştê ew dibêjin ne rast in. Yani em me nereşe çek û me tevî hevî jî nekiriye û em bi aştiyane heger ne ji me bane jî belkî îro silmê lehrî tevî hevdû bane. Heta niha jî me bi rewayî bi hikmet me raştê meselê me em tehemulê dikin me tehemul kiriye û em ê hêj tehemulê bikin. Em ê birê miletê xwe nedin tehlûkê ew çiqas bêjin bila bêjin. Belê gelekî spas. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Salih Cemîl ji Girkêlegê tu bi awayekî zindî li gel me bû.